Belê biryara Wezareta Koç û Koçberan bandora wê li ser awareyan ev mijara girîng ku niha gengeşeyek berfireh li vê derdorê de tê kirin. Ehmed Kenan Kîkî Serokê Fraksiyona Partiya Demokrat a Kurdistanê li Encûmena Parêzgeha Nînewe ji Duhokê mêvanê min e. Bi xêratî Kekeyê Ehmed. Kekê Ehmed yekem pirsa min ew dibe. Nuha Iraqa Federal milîşyat li van cihan bi cî kirine. Taybet jî Şingalî. Xizmetguzarî sifir, rewşa aborî sifir, rewşa ewlehî sifir. Ez ji te re bêjim alîkarî ji bo van awareyan sifir. Bi ser wê de ev biryara ku hatî derxistin, yanî çi lojîk li pişt wê heye, çi mantiq li pişt wê heye kekê Ehmed? Dem baş. Zor spas. Bi rastî yanî rewşa aware tiştekî gelek dilgêran e. Eger tu bê hesab ke va pitirê 10 sal e xelkek heye xudan qesr û milk û û şol bû li nav kempekê mane. Hikûmeta Iraq ya federal ege em bên eve 11 sal e şiya piştî 2017 vebû heşt sal. Heşt sal meqûl nîne hikûmetek netane gundekî ava bike, malekî çêke, medresekî çêke, daîreke hikûmî çêke, xestekê çêke. Ev tiştek giş yanî cihê daxê ye. Em dizivirin Wezareta Koç û Koçberan yanî şolê wê, îşê wê serekî bûye reklam. Reklameke siyasî tabiî taban ekîd hemî xelk jî zanin tabiî hizbeke ke xudanê wê rêyan kildaniye. Yanî xizmeta hizba xwe dike pitir ji ke xizmeta awara bikin. Em vegerin yanî min pisyarek heye bo wezaretê bi xwe jî. Baş e tu dibêje bila hesab bibin xawencê ewlê. Bu çi roja dengdanê tu dibêje bila bizivirin Şingalê dengê xwe bidin. Bila bizivirin cihê xwe resen dengê xwe bidin. Bu çi wekû hiqûq tu dibêje bila li cihê xwe hesab bibin daîmî. Ev ez ji tenaqudeke gelek mezin in ev bêne qerarata û rîsaleteke wazih e ku ew bi kar tînin ji ber xizmeta siyasî ya şexsî ya wezaretê bo wezîrê bila em bêjin. Yani çi kekê Ehmed çi stratejî li pişt Şingalê çi lê hat? Yani tu çawa dinirxînî gelo stratejiyek li pişt vê biryarê heye guherîna demografiya van cihan go Kurd, Êzdî, Xirîstiyan nikaribin vegerin ser cîh û Eşkere ye, eşkere ye texyîreka dîm Fermo. Eşkere ye yani ev ev 8 sal e DAIŞ nemaye 8 sal e hikûmet heger hez kiriba şiya cewekî jiyaneke xweşî amin bi wan peyda biket û ku bizivirin. Bes mihawelet kir nezivirînin. Bernameyê hikûmî de ku melefê nazihan tewaw bibit îtîfaqiyeyê rêkeftina Şingalê bête tetbîq kirin hemî çênebû. Eslen wezareta nav koç û koçberan wezîfeyê wê ew bû tetbîqa îtîfaqiyeyê Şingal biket. Dîsan nekir. Sebeb wazih e, texyîreka demografiya ya qesrî tête kirdin. Yani eger tu bihêy bi DAIŞ nehate gorîn, bi min bi nisbet min ev qerara ew jî fermaneke li ser Êzdiya û ser Mesîhî û Kurdê wê menteqê ye. Ez hesab dikim fermanek hatiye. Ev ro 10 sal ez ji mala xwe dûr bim piştî wê tu bêjî min mala te nema cihê tu lê mala te yî mena ew bi xwe li kempekê ye. Çawa ev e mala min û ez li kempekê bim? Kemp ne mal e. Kemp cihekî wextî ye li hemû dinyayê tê teçekirin wextê ewekî bira em bêjin tari tê teware hebitin haletekî xas bit demane. Nek yani ev ne mantiq e tu bêjî min wela ew xaniye te çû û te xêvetek heye hikûmeta Kurdistan yan jî munezematê dewelî bo te peyda kirin xizmeta wê rê ew ew ya te ev ne heq e. Ev texyîreka demografiya muteemmed e. Yani stratejîya te wê wazih e. Texyîra demografiya menteqê ye û taybet ew menteqaneyê ke hesab manatiqê Kurdistanê wê dereweyê herêm yani meqsûd in. Kekê Ehmed niha terkîzê bikê manatiqa ew in. Belê, Kekê Ehmed şoveniyeke wisa vekirî, wisa zelal, şoveniyeke ku tu bi vê biryarê bi xwe diyar dikê ku tu pêngavên şovenî davêjî. Yanê niha gava ku mirov li rewşa. taybetî Êzdiyan û Xirîstiyanan temaşe dike li Iraqa Federal yanî du pêkhateyên olî ku ola wana jî bi mixabinî ve rêz lê nayê girtin û girêdaybûna wan ê neteweyî ku Kurd in û rêz li Kurd û Kurdistanê jî nayê girtin di vê fikra şovenî, di vê mantiqê şovenî de. Yanî Bexda bi vî mantiqî dê çawa aştiyeke civatî, aştiyeke komelgehî li Iraqê pêk bîne? Qenaeta min ew ne li aştiyê digere, ew li ne aştîbûnê digere. Eger hedefa aştî bû, aştî bû, Wadih bû, rêk hebûn, rêkeftina Şingalê gelek tiştekî besît bû û ewan bi xwe kirine. Yanî her ew serok hizb û û kesanê siyasî perniyas ew in qerar dan gel wê hikûmetê, gel îtîfaqiyeta wereqey siyasî rêkeftina Şingalê yek ew serekî bû. Te tetbîq nekir tu çî bo me qerareka cidîd dijî qerara xwe ya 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 hikûmî bikey ev ne menteq e. Yani bi rastî ez ê bo te nimûneka dî înim. Em behsî Şingalê dikin. Tilkêf navçekeke ez li wê dayik bûme. Tilkêf dinya hemî dizane, tarîx hemî dizane cihê Mesîhiyan e. Evro Tilkêf wekû qeda merkez qeda 27 xaniyê Mesîhî tenê mane li Tilkêfê. Ke wextê pêşmerge li wê re bûn exlebe Mesîhî bûn. Û noke reyan Kildanî û Babilyon li wê re ne. Xwe dibêjit ez Kildanî me û ez dîfaê li wan dikem. Baş e heger tu temsîla wan dikî û tu dîfaê li wan dikî boçî ke wezîre ji tabiî wî ye. Boçî Mesîhî nazefine Tirkiyê. El Amerîka û Avustralya safî bûn. Yani ev hemî mantiqeke واضح e. Bes ew bê mantiqî iş dikin. Belê nimûneyeke gelekî balkêş bû te de Kekê Ehmed. Her wiha dixwazim bizanibim gelo gava ku hikûmet, hikûmeta federal biryarekî wisa dide. Hûn bi xwe mesela wekî Encûmena Parêzgeha Nêynewe pirsê ji we dike, peywendiyê li gel we datîne, rewşa herêmê agahdariyan li ser wê werdigire. Dibêje ku mesela bertekên xelkê di vê derbarê de dikarin çi bibin. Tesîreke mesela encûmenên parêzgehayan ê van deverên ku niha hikûmeta federal ev biryar girtiye, tu peywendiya wan li gel va encûmenên parêzgehan hene û tesîra we li ser biryarê dikarê hebe? Bawer ke pisyar ji encûmenê parêzgehê Nênewa nehatiye kirin û qenaeta min jî tesîra encûmen we nabitin. Çunku encûmen Cenahekî mezin ê encûmenê noke eslan tabi'ê wan e. Bin destê wan e, xizmeta wan diket. Qerarat encûmenê ev ew cenahê min gotî ke neyne wal musteqbel eslan tabi'ê wan e yanî. Ew nabêjin na. Hege em partî bêjin na bes ew ew nabêjin na. Ve واقع halek heye tête gorîn manteqe teğyireka siyasî û demografî واضح e. û min yanî jê nemirtah im û bi yanî cihê daxê ye bo min ku neynewa me lê bêtin. Yanî ji ew navçe Kurdistaniyekanî derewê herêm ke êsta be be quwetî sîlah tê de ne yanî be xospandina leşkerî lê ne yanî bedaxewa bes netîceka dî xerabtir bîtin şiya DAIŞ çêbûyî berînoke yanî ev bi qenaeta min nabêtin wa berdewam bît û hikûmeta federalî jî dibêt bigirêtewe mantiq û distûr yanî distûrek heye ev 20 sal ew distûra nehête tetbîqkirin em nagihîne çi hela û ew distûra nehête tetbîqkirin qenaeta min jî dûmahîk ev Iraqa wisa federal û bi îtîfaq namînit dibêt Iraqeka federala heqîqî hebitin ne şeklî û wereqî bitin. Distûr distûr e. Hemû etrafî siyasî hazir bûn wê distûrî. Hemû xelkî xudan heq hebûn. Wextê distûr hate nivîsîn bi qenaeta hemû Iraqê hate nivîsîn, îstîfta hate kirdin û bi dengê xelkê hate qebûl kirin. Heq nîne çi kes bi karînana sîlahî bit yan jî quweta siyasî bit, tecawuzê li ser distûrê biket yan jî guherîneka ne distûrî biket. Belê. Spas bo te Serokê Fraksiyona PDK li Encûmena Parêzgeha Nînewa Kek Ehmed Kenan Kekî ji Duhokê li gel me.